Guhdarên hêja li Misrê xelayekî gelekî mezin çêbûbû. Xela pir dijwar dewam dikir. Rojekî Ûsif genim belav dikir û birayên wî jî hatin. Xwarinan jê xwestin. Ûsif wan nas kir, lê wan Ûsif nas nekir. Ûsif pir hêrs bû, aciz bû û xemgîn bû. Ûsif ji wan pirsî got: Hûn kî ne? Hûn ji ku hatin? Wan got: Ez benî. Em ji welatê Kenanê têne. Em 12 biran e. Lê birayên me yê biçûk li mal ma. Li cem bavê me ma. Ji ber ku bavê me nedixwest wî bi me re bişîne. Ez benî. Ew ji bo bavê me gelek mihîm bû. Û bavê me yê kal li welatê Kenanê li benda me ye. Ji bo ku em xwarinê û genim ji wî û malbata me re bibin. Ûsif mîna ku wan nas neke xwe nîşan da. Bi wan ewle nebû. Ûsif dixwest wan biceribîne. Lê wî dixwest fehm bike birayên wî yê bêbextiyê pê re bikin ya na. Çimkî wan Ûsif xapandibû û wan Ûsif weke kolekî firotibûn û dabûn tacirên Misrê. Ûsif xwarinan da wan û birayekî wan jî girt, avêt zindanê. Ji wan re got: Herin, birayên xwe yê biçûk jî bînin. Eger hûn birayên xwe yê biçûk neynin, ez vî birayên we bernadim. û ew birê ketin çûn cem bavên xwe Yaqûb. Wan ji bavên xwe re mesele qal kir. Wan got: Wezîrê Misrê birayên me girt avêt zindanê. Xwarinan da me lê pere ji me nestand. û ji me re got: Herin birayê xwe yê biçûk Binyamîn jî bînin. Bavê wan tirsiya. Çimkî Binyamîn ji bona bavê wan gelekî mihîm bû. û bavê wan Yaqûb kurê xwe yê din jî winda kiribû. Yanî Ûsif winda kiribû. Ji ber ku Binyamîn ji bona wî gelek mihîm bû, ew gelek tirsiya. û wan Binyamîn jî bir û vegeriyan Misrê. Ew çûn cem birayên xwe Ûsif. Lê wan hin jî nizanîbû Yusuf birayê wan e. Dema ku Ûsif Binyamîn dît, ew gelekî xemgîn bû û ew çû odeya xwe û bi dizî giriya. û dîsa vegeriya cem wan, xwarinê bi wan re xwar û ji wan re got: Temam, hûn dikarin vegerin. Wan torbeyê wan tije xwarin û genim kirin. Lê Ûsif kaseya xwe kir nava torbeyê Binyamîn. Lê Binyamîn nizanibû. Haya Binyamîn jê tunebû. û ew birê ketin. Lê Ûsif leşkerên xwe li dû wan şand û got: Herin, wan bigirin, torbeyên wan vekin û mêzekin çi heye. û ew çûn dirê de wan girtin, torbeyên wan vekirin. Wan dît ku di torbeyê Binyamîn da kaseyek heye. û wan wî anî hezûra Ûsif. Ûsif ji wan re got: Birayê we dizî kir. Birayên wî gelek tirsiyan û wan dixwest rastiyê jê re bêjin. û wan ji Ûsif re got: Ez benî. Em dixwazin ji te re rastî bêjin. Em gelekî poşman bûne. Ez benî. Çend sal berê birayê me yê din hebû. Me wî firot. Lê me ji bavê xwe re got: Heywanan wî xwar. Lê bi rastî me wî wekî kolekî firotibû. Dabû tacirên Misrê. Ez benî. Ez benî. Eger ku em birayên xwe Binyamîn nebin, vegerin cem bavê xwe, bavê me yê gelekî xemgîn bibe. Gelek aciz bibe. Çimkî birayê me yê din jî winda bûbû. û Ûsif di wê demê de fehm kir. Ew rastin. Ew rast dibêjin. Ew poşman bûne. û Ûsif wan efû kir. û Ûsif ji birayên xwe re got: Ez birayê we me. Ez Ûsifim. Herin ji bavê min re jî bêjin. Rastî ev e. Bila ew jî were li vir cem min. û ew çûn.
gazî bavê xwe kirin û Yakub bi hemû malbata xwe re li derdora 6 kesî ve ew vegeriyan hatin Misrê. û dirê de Yakub xewekî dît. Di xewa wî de Xudan ji Yakub re got: Netirse, here welatê Misrê, ez ê te û zurriyeta te bereket bikim. Biryara te, qirara te rast e. û Yakub wisa kir. Berdewam kir û ew çûn Misrê. Dema ku ew çûn Misrê, gihîştin mala Usif. Usif çû pêşiya wan. Dema ku Usif wan dît, Usif giriya. Baz da çû cem bavê xwe. Bavê xwe hembêz kir û giriya. Ew gelekî xemgîn bû. û malbata xwe bir Misrê. Li Misrê cihê herî baş dawan, xwarinan dawan, dewaran dawan. Ew li wê derê bihevdûr e jiyan. Lê di wê demê de li Misrê xela gelekî mezin bûbû. û Xwedê di wê demê de bi saya Usif hemû Misir bereket kir. Li 4 aliyê dunyayê xela hebû. Lê li Misrê bereket hebû û xwarin hebû. Bavê Usif Yakub û malbata xwe li wê derê dijiyan. Guhdarên hêja, hay ku me dît merhemeta Xudan gelek mezin e. Merhemeta Xudan li ser Usif bû û Usif jî merhemetê li birayên xwe kir. Tev lê ku birayên wî xıyanetekî mezin pê kiribûn. Usif wan efû kir û merhemeta xwe nîşanî wan da.